Hêzên Tirkiye dêşandina karwanên leşkerî de berdewam e ku bi tenê ji destpêka Agiribestê ve wisa niha bêhtir ji 2500 alavên leşkerî derbasî Sûriyê kirine. Tevî ragihandina Agiribestê lê hîn jî hêzên Tirkiye dêşandina karwanên leşkerî de bo Idlibê berdewam e ku li gorî Rewandgeha Sûriya Mafên Mirovan derdora 25 alavên leşkerî Tirkiye ji dergehê Keferlûsîn yê sînorî Bilî Waskenderon re derbasî devera kêmkirina asta şerbûna û berêxwedana bingehên Tirkiye li deverê ku bo yekê hejmara alavên leşkeriyên ji alî Tirkiye ve ji destpêka Agiribestê ve gêştiye 2775 alavên leşkerî. Li gorî Rewandgeha Sûriya Mafên Mirovan ji destpêka meha Sibatê ve wisa niha hejmara alavên leşkerî û barhilgirên Tirkiyeyên derbasî devera kêmkirina asta şerbûne li Bakurê Rojavayê Sûriyê gêştiye 6108 barhilgir û alavên leşkerî. Her wiha hejmara leşkerên Tirkiyeyên ku derbasî Sûriyê bûne gêştiye 10300 leşkerî. Di pêncê meha borî Serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan civînek li gel Serokê Rûsyayê encam da. Di civînê de behsa rewşa Idlibê kirin û girjiya navbera rejîma Sûriye û Tirkiyê de û yek ji xalên wêrê keftinê ew bû Agiribest lê deverê were kirin. Lê li gorî ku Rewandgeha Sûriya Mafên Mirovan belav dike ku ew Agiribest piştî çend demijmêran ji ragihandina wê hat bin pêk kirin.